Gotinên pêşiyan, beşa 21emîn. Mirov bi pirsa diçe Şamê, ango dera ku navnîşana wê yanî edresa wê ne malûm be jî yek dikare bi wasiteya pirsê wê derê derxîne. Mirov bi pirsê diçe xursê. Mirov dikare kurê xelkê jê bistîne lê mirov nikare meyla xelkê jê bistîne. Lewra meyl bêyî îradeya însên e. Mirov di Quranê de jî xelet dibe. Yanî mimkin e ku her kes di derekê de xeletiyê bike. Mirov e, şîrê xof mêhtî ye. Yanî mirov ji ber ku beşer e, dibe ku hin tiştên neboş jî jê sadir bibe. Mirovê bêxîret ne dinya ne axiret. Ango kesê bêxîret be, ew ne bi kêrî dinya xwe tê ne jî bi kêrî axireta xwe tê. Mirovê bi kêrî xwe neyê, bi kêrî kesê nayê. Pêwist e yanî lazim e mirov beriya her tiştî ji xwe re kêrdar be. Ew kesê ne welê be, mimkin e ku ew ji xelkê re ne kêrdar be. Mirovê xerîb kûr e. Yanî ew kûratî mecazî ye. Mirov dema diçe derekê biyanî mîna kûran tev digere, hereket dike. Mirovên mirov yanî xizmên mirov mirovî bikujin jî mirovî vedişêrin jî. Gotineke dî jî heye, eger xizmên te te bikujin jî wê te veşêrin jî. Mirov heft rojan li hêviya hevolekî kulek disekine heta dûr bigihê yê saxlem. Ev gotina hon derbarê lazimiya hevoltiyê û xetereya yanî tehlîkeya muhtemel ya di tenêtiya rêwîtiyê de tê gotin. Mirov hemî karan Mirov hemî keran bi wişekê nojû. Mirov hemî keran bi wişekê nojû. Ango mirov bi hemû kesan re heman muameleyê nake. Mirov ji çi bitirse ew tê serê wî. Ev hanê tiştekî psîkolojîk e. Dema yek ji tiştekî pir bitirse Her tim wê tiştê mutale dike, di dawiyê de bi wî tiştî re rû bi rû dimîne. Mirov ji mecbûrî goştê kewê xwe jî dixwe. Yanî dema mirov mecbûr dibîne her tiştî dike. Mirov jinê yan bi bareke vir yan jî bi barek pere tîne. Mirov jinê yan bi borek vir derew yan jî bi borek pere tîne. Di behsa zehmetiya îqnakirina xwediyê keçan de tê gotin ev wihanê. Mirov morî di ser ovê de nakuje. Mirov morî di ser ovê de nakuje. Yanî çi candar be bila ew be pêwist e yanî lazim e tu li ser ovvexwarinê de zerarê nediyê. Mirov naxwaze ti kes jê çêtir be ji bilî kurê wî. Ev çandeke kurdan e. Yanî meriv ji her kesî bêhtir ji zarokên xwe hez dike. Miletên dîn hene ku ji ber padîşehiyê kurê xwe kuştine, hino bavê xwe kuştiye, hino birayê xwe kuştiye. Ev çand di nav kurdan de tune ye. Mirov ne ji tişta xwe têr bibe yo xelkê bê feyde ye. Mirov dikare bi xurtî ji yekê bistîne lê mirov nikare bi xurtî bide yekî. Yanî çaxê yek nexwaze tiştekê ji destê mirov werbigire ti kes nikare bi darê zorê pê bide qebûlkirin. Mirovê ji guran bitirse nikare pasxweyî bike. Mirov. Sê rojan bi havalê neqenc re dimîne heta dû têyê yê qenc. Mirov sayî dide xatirê xweyî. Mirov sayî dide xatirê xweyî. Yanî merov ji ber xatirê yekî hê hez jî dike yan jî yekî qedirbilind tehemulê li ser nexweşî û xerabiyê kesên nêzîkî wî jî dike. Mirov zanibe wê kengê bimire wê tirba xwe hazir bike. Yanî heke yek zanibe wê çi were serê wî wê tedbîra xwe bistîne. Misqalek goşt hezar eyban vedişêre. Misqalek goşt hezar eyban vedişêre. Zemanê berê însanan ji qelewbûnê hez dikirin. Mişko kûr çiqasî axê bikûle bi serê xwe de dike. Ew kesê ku ji bo xerabiya însanan tevdigere, hemî hewldanên wî yên di vê mijarê de tim dikeve eleyhê wî. Mizgeftekê ava dike, dêrekê xera dike. Yanî ji bo wî kesê ku heta qenciyekê dike, qenciyeke hindik dike, Xerabiyeke ji wê mezintir dike tê gotin. Muhtacê bi elbê li elbê digere. Elb li muhtacî nagere. Yanî pêdiviya, îhtiyaca yekî bi tiştekî hebe, pêwist e ew kes bi xwe li pey wî tiştî bikeve. Lewra ew tişt li wî şexsî nagere. Nalbendan kihêl nal dikirin, kêvjarê got eve lingê min. Nalbendan kihil nal dikirin, kêvjarê got eve lingê min. Dema yên dewlemend, yên xwedî meqam, mirovên mezin bi wî karê ku layiqê wan e ve mijûl dibin, îca yekî feqîr ku ne di sewiya wan de ye, rabe û bixwaze wana teqlîd bike, bi wê munasebetê ev tê gotin. Namûs û xîret ne bi pera ye. Namûs û xîret ne bi pera ye. Yanî yê bi namûs be, bi namûs e. Piştre ew sifet nayê bidestxistin. Nan bi xwê, xwê bi mane. Nan bi xwê, xwê bi mane. Yanî her tiştekî pîvaneke wê heye, heddekê wê heye. Dema jê derbas dibe, zerara wê çêdibe. Nanê bûyî qet bi hevûdin ve namîne. Ji bo cudabûna malan tê gotin. Nanê cedosî dixwe tirê canpola dike. Nanê cedosî dixwe tirê canpola dike. Yanî hem xîzan e hem jî di nav rewş û tevgereke welê de ye ku ew rewş li xîzanan nayê. Nanê genimî ji feqîran re heram e. Ev li gorî şertên wî zemanî hatiye gotin. Nanê genim zikê pola jê re lazim e. Nanê genim zikê pola jê re lazim e. Ango kesê dewlemend dibe, bitir dibe û ji ser xwe diçe. Ji ber vê çendê gelek kêm kes hene ku karibin xwe li ber dewlemendiyê rabigirin û ji ser xwe neçin. Nanê Îsa dixwe salawatan li ser Mûsa dide. Nanê Îsa dixwe salawatan li ser Mûsa dide. Nanê nanî ji kîsê yekî dixwe yanî lê belê pesnê yekî din dike. Nanê mêran li mêran ker e. Nanê mêran li mêran ker e yanî deyn e. Yanî çaxê yekê di mala xwe de tu kirî mêvan, pêwist e tu jî wê ji bîr nekî û wî di mala xwe de bikî mêvan. Qenciyên din jî welê ne. Heta hetanî bernameyeke din bimînî di nav xêr û xweşiyê de.